more than one committee in order to كثير بتهمني هيك يعني اني اقدر حلل احصائيا relevant inspectors and why نحن بحاجة إلى پێویستیە ئەمە برەشتەیەکی تایبەت ji bo Sûriyê heye. Em bernameyên amadekiriyên ku em bigirin û deynin ser refikan naxwazin. Ji ber ku ew nikarin di çarçoveya karê me de bin. Di dawiyê de em gihîştin pêşniyarekê ku şandeyek ji Akademiya Navdewletî ya Dijî Gendeliyê were Sûriyê. û li ser karê desteya navendî ya çavdêrî û kontrolê raast e û zehmetî, hastengî û pirsgirêkên ku li pêşiya kar derdikevin diyar bike. Niha berê me li ser karekî li gorî înisiyatîfa Neteweyên Yekbûyî Dijî Gendeliyê û li gorî pîvanên navdewletî Dijî Gendeliyê ye. Me yasaya mafê bi destxistina zanyariyan û belavkirina budceyan xist meriyetê. Ku ev hemû rêbazên pêşîlêgirin û rolekê wana pir mezin di proseya Dijî Gendeliyê de berî ku çêbibe heye. Niha em xwe ji bo rahênana taybet amade dikin. Wek min got li gorî çarçoveya Sûriyê ji bo bi destxistina rahênanên bi kalîtek û beşdarî proseya pêşxistina kadroyên mirovî bibin. Rêveberiya Darayî berpirsyariya Wezareta Darayî û hemû aliyan e. الإدارة المالية هي مسؤولة عن وزارة المالية وكل الجهات التابعة. افسردان جالیه اکادمیا ناودولتیه دیجی گندلیه و به نونرتیه پسپور ناتاشا نواکوویچ li çarçoveya bernameyeke kar de ku pênc rojan dom dikete. Ev bername hevdîtinên li gel rêveberên rêveberiyên pispor ên di desteya navendî de dihewîne ji bo gotûbêjkirina li ser mijar û karûbarên lêkolînê yên di desteya navendî ya çavdêrî û kontrolê de. Da ku têgihiştinekî yekgirtî li ser karê çavdêriyê û rûbirûbûna gendeliyê di desteyê de were avakirin. Birîngiya vê serdanê ew e ku sûd ji pisporiyên navdewletî were wergirtin û ev pisporî ji bo rewşa Sûriyê ku di desteya navendî ya çavdêrî û kontrolê de xwe dide der werin veguhastin. Ev serdanek teşxîsî ye û nenirxandinî ye. Armanca wê pêşkêşkirina çareseriyan ji bo pirsgirêkan û avakirina şiyanên di nav desteya navendî ya çavdêrî û kontrolê û her wiha kadroyên wê de ye.